Silavi var baş evanno hevdarım herkes baş îro bernameyeke taybet e muxas ez ji bo amade bikim rezdar mizgin ronak behîce Frîde Demîr mîvanê min in îşev ez hinekî bername ji wan re bihêlim lêberî ku ew werin muxas ez çend û çê ji we re pêşkêş bikim ka mesele çi heye çi tune di derbarê Rojhilatê Kurdistanê Îranê de hin tişt hene ka ez hema amade bikim heta ku hevalê me hatin her du nivîskarên me niha Türkiye vekişina hêzên xwe ya ji serêkanî û girêsipî red dike dibe em venekişiyane. Wezareta Parastina ya Türkiye ra gihand ku nûçeyên vekişîna artêşa wan ya ji serêkanî û girêsipî nerastin. Leşker li ser erka xwe ne. Di van rojên dawiyê de hatibû îdiakirin ku artêşa Tirkiye ji her du navçeyên serêkanî û girêsipî yên Rojavayê Kurdistanê vekişiyane lê çawa ku hûn dibînin ev rast derneket. Ez hema vana rast bila bikevin qeydan hevando qet ecela me tune îro bernameyekê têr û tijî em dixwazin ji we re pêşkêş bikin. Wekî din Wezareta Parastina ya Tirkiye ev îdaret kirin dibêje bê ku tu daxuyanî werin dayîn nûçeyên bi vî rengî hatine belavkirin ku leşkerên Tirk ji herema operasyona kaniyê aştiyê vekişiyane. Dagirkeriya li girêsipî serêkaniyê hûn zanin weke kaniya aştiyê pênasêkirine. Hêzên çekdar yên Tirkiye li herema kaniya aştiyê li ser erka xwe ne di vê mijarê de guhertin tune ne. Niha meseleyekî din jî heye ez hema bînim ser ekranê her du mîvanê me jî amade ne lê ez pêşî vana ji we re pêşkêş bikim. Niha ev çi ye hevano? Hûn zanin milletê me ê Efrînê serêkaniyê koçber bûne vegera wan pir mühîm e. Milletê me li bendê vegere ser mal û milkê xwe, zeviyê xwe di vê çarçovê de berdevkê şandeya Serokatiya Sûriye Ehmed Xilalî ragihand ku koçberên Efrîn û Kobaniyê wê beriya cejna Remezanê vegerin malê xwe. Ne tenê Kobaniyê jî ê bawer dikim behsa serêkaniyê dike. Erê. Niha ji ber ku koçberên Kobanî ji xwe dikarin vegerin lê bawer dikim behsa korîdorekî dikare bike. Şandeya Serokatiya Sûriyê ya bi cîhanîna peymana li gel Qesedê Ehmed Xilalî îro li Helebê bi waliyê Helebê re bi fermandarê hêzên navxweyî Helebê re civiya. Di civînê de behsa mekanîzmayên vegera koçberan kirin. Koçberên Efrîn û serêkaniyê. Wekî din hevano. Ev kengê ye beriya cejna Remezanê her tişt wê hal ve dibêje. Yani demek ki nêz de sibê yan du sibê. Karwanên koçberan wê vegerin malê xwe. Niha daxuyaniya dawiya Trump heye ez wê jî ji we re pêşkêş bikim. Ew çi ye di derbarê Îranê de? Binêrin. Ev jî ewsa ye. Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku êrişên serbazî yên li ser Îranê encamên sosret dabûn karîne di nava sê rojên dawiyê de hêzên deryayî ya vî welatî ya Îranê bi temamî têk bibin. Trump piştî civîna li gel Serokê Amerîkayê Latîn li kulûba xwe ya golfê daxuyanî daye. Ya pesnê xwe dide besî Amerîkayê de divê me êrişên pir mezin pêkanîne ana hale hazir hêzên deryayî yên Îranê bi temamî tune bûne. Ew jî li gorî xwe daneyan dide. Di vê naberê de Nêçîrvan Barzanî û Recep Tayyip Erdogan axivîne ew jî dîsa di çarçova evê de yani. Hema ji we re bi çend gotina behsa wî jî bikim paşê ve digerim ji mîvanê xwe. Nêçîrvan Barzanî û Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ji bo guftûgokirina bûyerên dawî telefonê hev û du kirin. Her du aliyan li hev kir ku berfirehbûna alûziyan metirsiyeke rasteqîne li ser aramî û pêşeroja herêmê. Lewra wan teqezî li ser pêwîstiya dîtina rêyeke siyasî kirine. Yani rêyên dîplomasî vaya daxuyaniyên nezaketê ne. Yani dibe em welatê xwe û herêmê xwe nekin qada şer, em rê û rêbazekî cuda bigerin ji bo çareseriya meseleyan. Hevano ez dibêjim bes e ew qasa di nava vê bültena me de eger bûyer nûçeyên dawî hebin pir bi kêfxweşî ez ê weke nûçeyên deqeya dawî ji we re pêşkêş bikim niha bi destûra we ez mîvanê xwe bigirim jor. Hema bi vî şiklî. Mizgîn Ronak merheba bi xêr hatî. Merhaba serçava. Hevala bêhîce merheba bi xêr hatî. Sınav eyvallah. Hevano
Nivîskar Beyce Ferîde Demîr, nivîskar Mizgîn Ronak her du mîvanê me ne. Yani ê min tiştek ku di serê xwe de derbas dikim ew e, ez dibêjim ez bername ji we re bihêlim. Em dixwazin îro ji pencereyekî cuda li mesela binêrin. Bûyerên ku hatine serê me, Rojavayê Kurdistanê hat di ser serê me ra derbas bû, dramek pir mezin heye, hê jî heye. Hezarî zêdetir dîl esîrê me di destê çeteyên Şamê û çeteyên dewleta Tirk de ne. Li Bakurê Kurdistanê dîsa dewleta Tirkiye ji siyaseta xwe tavîza nade, înkar û îmha didomîne. Ez wextê dibêjim îmha ne weke salê nodî, ne weke kuştina fîzîkî, lê îmha weke tunekirina milletê Kurd duwê meselê de. Rojhilatê Kurdistanê niha li ber zayînê ye bibêjim, nûbûnekî nû heye. Ez hema gotinê ji we re dibêjim, ji we re dihêlim gotinê. Êdî hûn çawa dest pê dikin, hevala bihêce tu çi pêşniyaz dikî mirov çawa vê bernameyê bireve bibe heta dawî? Spas Evar baş ji we û temaşevanê we re stawrê. Ji Mizgînê de jî selam. Merhaba. Merhaba. Ya rastî wek we got yani rojev gelek tijî ye, germ e jî mirov bi de dest pêke nizane. Dawiya wan bûyera jî yan ji êvan agahiyan jî nayê. Yani îro tiştekî ye, lê tehewdî tiştekî din jî derket. Lewma em him rojeva tevahî dikarin yani xwe dişopînin. Lê bûyera girêdayî ji rojeva me jî heye. Yani wek em kes şexs em tiştera jî eleqene. Yani jî di gorpan dünya dişopînin. Yani her du alê jî me girê didin ama wek hevkî ser navê da jî got em rojevekî çawa dişopînin. Yani tabii ki nêzî yani ji girêdayî problemên Kurdbûnê ve ama rojevê me ez bawer dikim yani ji şexsiyetê wê biçe gelemperî ve daha xweş be. Spontane got sedî bi gora heştyadarê jî. Ez rast e. Pêşniyaza min ev e, ez bername ji we re bihêlim. Hûn hevû du baş nas dikin, sohbetê wê pir xweş hene. Hûn hinekî cuda li meseleyan dinêrin. Ez dibêjim hûn nava xwe de hûn pêşî behsa kîja mijarê dikin. Heştê adarê sibê, heştê adarê ji bo we tiştekî çawa îfade dike nake em behsa heştê adarê jî nekin. Rojeva we ya şexsî hûn çawa li meselê dinêrin ez ji te re bihêlim. Hevala mamoste Behîce, mamoste Mizgîn Ronak hûn çawa dixwazin wisa? Kî ji we dixwaze dest pê bike? Fark nake. Tamam. Tu dest pê nakî? Ne, dikarim ama zora xwe binim te tu çer dixwazî Min da mesela. Tamam. Yani ez fikra we merak dikim. Rêzdar Mizgînî, hakikaten ez fikra te merak dikim. Dibe ez bînim bîra temaşevanan ku Mizgîn Ronak nivîskara me 30 salan 30 sal e, 32 sal e nizanim, tam nayîbîre min. 30 sal. Di zindanê de wexta xwe derbas kiriye. Yani ji azadiya xwe bêparma ye. Fikra te, nêrinê te balkêşin ji bo me pir bi kêfxweşî dixwazim tu hinek meseleyên rojava, rojhilat û îro rewşa milletê me tê de ye hinekî analîz bikî dîtina xwe keremkê. Spas dikim dîsa ji her kesî re merheba. Rastî tişkî ku sa meriv pir dûvê dirêj behs bike jî ji xwe evên rojevê te piçekberî jî pêşkêş kir. Em bi rojevê re radizên û bi rojevê re radibin, her jî wiha ye. Pedî gotinekî heye dibêje ku yani nizam kîja fîlozof kî rojevê diyar bike serwer ew e, mer dikare bijî serdest jî ew e. Mixabin ji ber bindestiyê timî em rojev zede jî bûne. Yani timî rojevên me hat ji destê kesên din ve hatiye diyarkirin û rojeva me wek dozerê bûye bi rastî. Duî de mesela ew tê bîra min wextê em zarok bûn radyoya Yerîwanê de hat godarkirin. Dîsa digotin ajansê em godarî kin. Her timî antenê Kurda êda pîr û bapîr alhasıl vekirî ber wayê zarokan jî yani li pê rojevê dîsa diraviyan digotin belkî tiştekî xweş, xeberkî xweş, xeberek Kurdistanî mere ji wir qet nehat pirtasî. Em tim li pey rojevê man yani hatin kişkişandin. Ji bo yani viya hinekî wiha bêjim dîsa wek nîşeya ez dikarim wek çend anekdota vê mijarê ve girêdayî bêjim. Yani herkes em bêjin em vî wextê de rojev zedene jî û herkes zane ha me çi jiya em çi dijîn. Lêsa em hêviya xwe hûn da nakin.
Ez destpêkî ji bo heştê Adarê bêjim yanî wan şexsê wan jinên New Yorkî ku hatin kuştin de silav ji wan re tişînim û ji hemû kes û jinên azadîxwaz re em bêjim pîroz be. Lêbelê ew ê binê wiha jî heye çiqas ji bo rojê taybet ez dibêjim rojê taybet ne ser xêrê ne. Dibin hemiya da jî êş û azar heye. Pir kêm mesela Newroz cuda ye em bêjin roja serfirazî ye ew cuda in rojên wek Newrozê cuda. Lêbelê piranî van rojê din xwezî ça bîm xwezî nebûna. Çunkî ne ser xêrê ne. Yani piştê kuştina ne, piştê nizaçî ne, ji bo piranîna ne wek roja ziman jî her wiha wisa. Lê dîsa jî ji bo ku ça bîrim em dixwazin piranî jî herhalde niha Kurd li van rojan xwedî derdikevin. Dixwazin veguherîn hêzekî yan dînamîzma çalakî ew jî heta ku derê ême bibe ya jî çiqas têr dike çiqas têr nake. Ew jî li holê yani ya jî gere em ji xwe bipirsin bi rastî evî roj parêzî wiha ya jî em bêjin carna rojperestî ev ya biçekî pirtûkekî yanî ewa çepgiriyê da jî heye yani jiyan di navbera bîranîn û ew jî dibêje George Orwell jî dijî de behsa vêya dike navbera bîranîn û pîrozbayiyê de diçe carna jiyan divir de jî meriv ji xwe bipirse carna baş e yani rojev vana ne êk rojeva mirov çê dikin bîranîn pîrozbayî tamam ew jî bira her du jî hebin hene ji xwe ama heta ku derê yani divir de jî meriv çima yani em bêjin du roj be ya jî rojkiye yani ji xwe bi gulekî bahar nayê tişkî yani salê rojê bi rojek de tişkî ew nabe ama tu rojê bixî sed roj jî dîsa tişkî naguhere velhasıl divir de bêm lazim e em têkiliya xwe van rojan jî her wiha rojevan jî diber şav de derbas bikin ez şexsî jî dixwazim tişkî wiha bikim. Piştî vana jî ez verim ser mesela rojeva xwe şexsî em bêjin digel ê makro û mîkro em jî di nav de atomên vî welatî yani ya jî vê rojevê mesela tişkî balkêş yani min dixwast dawiya yani çendî el derva me êm pirtûkekî nenivîsî gel ku di dilê min de hişê min de her wiha hinekî fîzîkî jî nîvî hene jî min jî bi got dawiya sala vê salê û heta serê vê salê min got pirtûkekî xwe xilas bikim yani vê pirtûkê xilas bikim yani nîvî qene bi şermê dîl derva me vay demekî helê hazir pirtûkê min tev ê zindandî tîne yani divê hêlê da rojava çêbû yani ew ê rojevê dîsa em bêjin nehîşt ku ez vê pirtûkê binivîsim tişa balkêş ji bûyîca çi hat bîra min ez çûm pirtûkekî xwe ya din novedarên Gulê Kobanê cara dinê Rêza Behîce behs kiribû yani êkon xwendinê dizanin li ser Kobanê bû li ser Kobanê ye kurtasî min divê dema divê rojevê de rojeva li ser rojava da min dîye ji vê pirtûkê şerm dikim ji vê pirtûkê ditirsim destê min wê pirtûkê ser dilê me ye her wiha rewşa Kobanê halê hazir jî tê zanînê pir hindik be jî di wir de min dî ku yani ez mehcûb mam li hember wê pirtûkê aliyê dinê ez tirsiyam got ha yani ku tiştekî em da bikin ev wata vê pirtûkê jî nabîne wisa van vê pirtûkê hemû pirtûkê min ê yani ser novedarên Gulê Kobanê kurtasî em cikî kom bikim bişewtînim bim ber sînor li hember Kobanê bişewtînim çi bikim rastî ez pir ew bûm yani ez di nav vê hêlê de dixwazim biya bêjim tesîra wê rojevê li ser têkiliya min û vê pirtûka min bandorekî wiha çêkir min xwe jê veşart wê xwe ji min veşart min nizam çi bikim halê hazir jî hina seknandiye lê dîsa jî mêviya xwe da nakin min ji xwe re wisa kir halê hazir ez rojeva min da viya heye ez bêjim hêvîdarim ku ez karibim yani qene bi pêncî ya sed rûpel be jî dewama vê pirtûkê bînim bi novedarên Gulê Kobanên din ya jî bi gulên Kobanên din dewama vê pirtûkê bînim ev ya wek min got encama vê rojevê wiha derket holê wek encama vê rojevê yani wek min got ez û rojev me çi jiya divê watî de şexsê vê pirtûkê da ew wekî wiha çêbû nam me biryar kê me xwe ji hev veşartî wek min got ev ji hev şerm dikin lêbelê hêvîdarim ku bi rûyekî spî dilekî geş ez karibim dewama wî bînim wek viya jî be bîranînekî rojeva duyemîn jî adinê jî rojhilat mesela viya jî dîsa jî li şexsî da bêjim dema ez derketim ber derê zindanê min got ez vê azadiya ku 30 salan jî 100 sal paşê hat diyarî şehîdên Sêdarê dikim Qazî Mihemed heta Şirin Elemûlî Ferza kemanger min navê wan jî got Ehsan Fettahiyan jî mesela divir da yani çima çunkî beriya wê nizam cara dinê jî kum gotibe dubare be bibexşînin
Sala xuya dawî li zindanê bi ser rojhilat xwand, bi rastî rojhilat yani digel wan pirtûkên hindik, tew pirtûkekî hebû em tev aşiqê wî bûn, a ser Qadî Mihemed bû. Tam bi navber de hatin legerîne de wê pirtûkê ji wan jî keşif kir, Kurdî bû, heştê rûpel bû. Bir nû êdî nivîda jî ma, yani tiştekî wisa jî hat serê wê daxwaza min. Lê di wir de yani wî sala dawî bi rojhilat rabûm, bi sêdarê rabûm. Piştî wî yani dewama vêya çi bû? Rojeva min a dewama rojevê. Mesela ez dawiya vê sala borî payîzê mijdar bûye. Ez çûm du roj çûme Hewlêrê, li wir de min dît. Mesela min Kurdên Ciwanroyî, İlamî, Makûyî, Urmiyeyî, Mehabadî û cî din yani navçeyên din ku niha navê wan nabînim Selmastî. Min wan jî dît, min dît tam yani ku tedî ew pir tiştekî xweş e. Min ji dûr va rojhilat ji pirtûk re xwendibû. Ji wêneya di wêneyan de dîsa min hez kirbû, hîs kirbû. Cara ewlê min yani belkî de belê rojhilatî belkî min dît belê ew li Bakur bûn cuda bû. Min tam îja rojhilatiyê li wir dît. Yani li Hewlêrê dît û Hewramî jî hebûn, Yersanî jî hebûn. Xwediyê nasnameyên cuda cuda hêla civakî da, hêla entelektüelî da. Ez gelek kêfxweş bûm bi dî rojhilata min yani rastiya rojhilata min ji xeyala min çêtir bû yani delaltir bû. Ev gelek wisa me digel ku mesela Hewramî, Soranî, Kurmancî ferqê navbera Zaravayê de jî Zaravayan da jî me ji hev fêm kir. Yani pir bi awekî nîvî nîvî be jî nizam me bi çavê xwe bevra axivî yani bi destê xwe bi dilê xwe. Ev tiştekî gelek hêja bû ji bo min. Kurtasî rojhilat zû da ji min re rojev bû. Îja piştî ku yani böyle Mihricanê yani festîvala Ramanê ya li Hewlêrê jî dîsa ji xwe rojeva min da bû. Her wiha wisa domiya. Piştî wî wextê ku ew çûn em bêjin mesoz da hev em ê hev bibînin ew ê bihatana ez ê biçûma. Piştî wî ji xwe halê hazir rewşa rojhilat tê zanînê. Mesela anha ji bo ku internet demkî dirêjê tune em nikarin xeber jî hev birsînin. Di vir de tiştekî pir ewke yani û yani bi rastî jî rojhilat e yani ew roj di vî watê de ê ji wir hel were û kurdîtiya li wir mesela min pir ew yani ku carna mirov bîne bi rastî em pir tiştên empoze kirin carna haya mirov ji jê tune em bi çavê din ya jî bi çavê xwe li vir ya jî bi berçavkê xwe cuda cuda li wir jî dirênin bi rastî li wir kurdîtîkî pir cuda heye kurdîtîkî pir cewherî yani vîya herkes zane belkî herkes hîs jî dike. Min jî vîya dîja halê hazir dilê Kurdistanê û ev bêjin Volxana Kurdistanê, Agrupêta Kurdistanê jî li wir e. û her wiha ji xwe ew wextê di van rojê beriya halê hazir de beriya vî operasyona ku niha çêbûye jî de jî tim digotin rojava rojava digel ku ew darvekirinê di dewrê da bû ew mekanîzmaya bêbext kujer yani dîsa jî dilê wan bi rojava rabû li ciyê din rabûn yani kurdîtîkî gelekî dewlemend û serberz û wisa têra xwe dike têra derveyê xwe jî dike. Vîya wê ez bêm hezar silav li wî kurdîtiyê li rojhilatê dilê me hêvdarim ku di vir de yani vê rojevê wek min got yani mesela vîya de jî bêjim mesela sêdarê yani îdam em bêjin tê li Bakur jî heye tê zanînê li wir jî ama li wir tim em sêdarê vabûne yani çend hep pirtûkê helbestê min jî hene divê mijarê de li ser sêdarê halê hazir yani belkî rojekî me karbewê jî bixwîne. Yani rojhilat û sêdar jî yani timî sêdar dostiyê me de dêt şexsê rojhilat da û timî jî kurdîtîkî serberz li wir hebiye yani ji qadî bigire heta roja me divê navberê danî demê çûyî jî dîsa gelekî Kurd hatin darvekirin. Tiştekî pir cuda ye îja min wek ew de ji mirov zane yani ew tim yani wan sêdarê vegerandin tiştekî din mesela kurdîtîkî pir cuda em bêjin İhsan Fetahyan tedê ev zindanê da bûne ew gat ew nama wî wergeran dibûn Tirkî pir peritan dibûn jî em bêjin. Beriya sêdarê herkes zane mesela wextê ku dibêje yani felsefe têda heye evîndarî heye dinsozî heye welatperwerî heye serfirazî heye di meşa wan ber bi sêdarê ve her wiha di têkbirina wan a sêdarê ve divê êlî de jî dibêjim yani rojhilatê dilê me rastî ronahiya dilê me ye û zû da rojev e yani tenê rojev jî nin e yani tiştekî cuda ye wek min got mesela rojev cana dibe ku negatif be hinekî ding te ew tiştek kirin rojeva te guhertin
Yani iş evet tekliye me wan tişta, wan buyera, wan elementa, wan dinamika. Beri ço, do çava bu euro çava ye sıve çava. Ne beri kone ki mirov ferz bikin yani. Tweet'eki Trump ya jüveki din ya jü deklarasyon eki ya jü briefing eki. Me kinga wan tişta şu xaraxis rojev, rojevin main mikro çine dinav makro da em çava dijin, çava şara Em tasnîf dikin ya çawa em tên kişkişandin ya çawa em berba dibin. Vana viya pir mihîm meznekî vana fikrîm anha xas bese kerem kir. Mala te ava. Farkiyet heye ku êdî dünya zêdetir behsa me dike. Mesela bala xwe bidinê beriya çend meha bi temamê dünya behsa Rojava û Sûriyê dikir. Ana edî behsa Rojhilat û Îranê dikin. Ev pêşketin heye. Sibê du spêj em ê behsa Bakurê Kurdistanê û Tirkiye bikin. Ev giring e. Bêhicet çi fikrî servan meseleyan te behsa rojevekî alternatîv kir te got rojeva me bixwe heye. Di rojeva we te çi heye? Yani ji bilî van tiştî ku em ser daxifin. Beri tabii gotini mezgin dedi peyvekeye de dünya dora med zvra birastî jî dora med zvra ev çendeke yani çend sale û pişe bidome jî Dengê te hinekî kêm tê ya mikrofonê nezî xwe bikî mikrofona te cuda ye ya yani ez dengê te ji vê derê vekim dengê min ahate êka hinekî erê belkî ez dikarim vê derê ayar bikim dengê te tu kerem ke temame. Tedi ev çend sale zaten dünya behsa Kurdistanê dike bawer dikim heta encamekî nehgirtin jî yani ev behs bidome. Tabii çima rojevên me yên taybet hene ji ber ku ev mesele du dirêje yani xilas nabe. Heta naveroka wî bi destê kesên yani şexsiyetên Kurd nê kivşkirin an ji nê xwedî derketin em ê dibin pêla naverokên ji derve de bimeşin. Çendekî ez li ser dîroka jinên Kurd dixebitin. Burada min gelek tişt dîtin. Tabii girêdayê rojevê ye lewra rojev zaten tiştên ku em îro qise dikim sedemê wan ji do têne. Ez rastî belkî helbet temaşevan jî dizanin rastî gelek karakterên jin hatin dîroka Kurdistanê de bi taybetî diya çand û hunerê de cih girtine rastî gelek navan hatin hemû li her şer aliyê Kurdistanê xebat kirine kar kirine bûne xwedî nav an jî hatine naskirin lê me nas nekiriye we di nav rûpelan da mane. Niha mesela rojeva me çi ye her tim serdesta çapemeniya wan siyaseta wan şerrê wan perwerdeya wan ji me re çi kiribe an jî çil me fers kiribe ji me we dirê hevekî dünya an jî em jî ew qasin. Min dît ku anha di heşê me de şablonekî rûniştiye em dibêjin Kurda qet tiştekî nekiriye nexebitînin kesê wan tunebin şexsiyetê wan tunebin tenê kuştin tenê koşberî tenê mirin elbet var rastiyekî Kurdistanê lê bi vêya ve girêdayî jî Kurd bi rastî hene jî yani xebitîne jî ne tenê ew perdeya mirinê li ser serî wan hebiye ew qelaş tune belkî bi tevahînan lê gelek tişt hene. Mînak ez rastî navê Gulbiharê hatim helbet gelek kes dinasin. Lê ji bo min ecêb hat Gulbihar bi navê xwe eslî Fatima Mihemed Ehmed wek eslê xwe malbatî Bakurî ne lê paşê derbasî Başûr dibin. Min gava jiyana Gulbiharê nêrî wek sêgoşeyekî di serê me de çêbû ji bo dîroka jinên Kurd ê hunermend bide bi taybetî ê stranbêj çünkü di Kurdistanê de jinên nivîskar ên bi nivîsê re an jî bi alî hunerên ê din re eleqe dar pir hin dikin. Stranbêjî di nav me de hevekî pêşketiye. Sêgoşeyekî di serê min de çêbû Meryem Xan, Gulbihar, Ayşeşan. Meryem Xan di sala 1904 da bûye. Gulbihar di 1929 ya jî 31 Ayşeşan jî di 38 da bûye. Ev sê jinên Kurd bi awayekî li Başûr yani karekî wek hev kirine. Di radyoya Bexdayê de xebitîne. Gulbihar hevekî li gor her duya taybet de çünkü wê di çar ciyan da kar kiriye. Di 49 da
di piyeseki tiyatroyu da listiye û di berdayê yani li hatiye naskirin. Ev pêşiya wî hatiye vekirin. Bi xwe zevekekekî eğitime yani zû dê û bavê xwe em dakire, zû ji hatiye zewcandin, zû jî bîye dayîk, lê min ji ber hestên wî yên em bêjin hunerhezî, hunermendî, malbat li dijî wê derketiye. Em dizanin gava hestekî wiha di kesekî de hebe, an bi taybetî ji jinekî de hebe, yan mala bavê yan mala xezûr her du jî ji her du aliya yek li dijî dertê. Astengiyekî çêdibe. Gulbiharê ev astengî şikandiye û ew mêrê xwe rûbirûmanê û ji mêrê xwe qetiyaye. Derbasî hêla Bexdayê Sulêwan Derabiye û xebitiye yani li ser wî hesta xwe ya hunerî. Diçû li nehan der piyesekî tiyatroyê de gava dilîze tê naskirin. Paşê jî di pêncew şeşan da di televizyona Iraqê de derdikeve. Paşê derdikeve derbasî sînemayê dibe. Du film, sê filma jî dikişîne. Di da gelekî tê naskirin. Lê vegera wîya yan ji xebata wîya ku ji bona dîroka Kurd û hunera Kurdî bi taybetî di radyoya Kurdî ya Bexdayê daye. Li wê derê bi hunermendên Kurd ên wê dewrê işte Tahsîn Taha, navê me bîr kir. Ew me yê navdar navê çi bû? İsa Berwarî wan re gelekî hevdû û dinasin û xebatan dikin. Qeyda çê dike li wê derê, konserta dide di radyoyê de di televizyonê de. Paşê bi İsa Berwarî ra tevê çend hunermendên Kurd diçe Londrayê, diçe Parîsê, tê Parîsê, diçe Amerîkayê, diçe Viyanayê tevî festîvalên çand û hunerê dibe. Yani wek karakterekî Kurd jêhatî, bi xwe bawer, serkeftî û bilîmek derdikeve pêş. Di nav dîroka Kurdên başûr da bi rastî wek hunermendekî modern, jêhatî û jinekî bi xwe bawer derdikeve pêş. Li Beyrûdê de jî paşê çendekî vedigere welat ji xwe li Kurdistana başûr ji jiyana xwe ji dest dide. Ev ji bo karakterekî taybet bû. Helbet heta niha li ser wî jî gelek tişt hatine gotin, hatine nivîsandin. Qeydên wê jî hene. Her çi qas di navbera du sud û sê sidî em bêjin kilaman da yani berhemên wê jî hebin. Lê ev qeyd hemû nehatine yani wergirtin. Ji bo min Gulbihar karakterekî gelek taybet bû di vê heştê adarê de li vir tedî em gava heştê adarê qise dikin, pîroz dikin. Bi tevahî sataletê me li derva dixebitin. Yani em karakteran kesan ji dervan tînin. Helbet yani navnetewî bûn tiştekî xweş e ama heger em ji nav xwe li yên xwe xwedî dernekevin, em ji vê pêla bindestiyê an jî ji vê ferskirina bindestiyê xilas nabin. Gel siyaset, şer mühim e, gel gihandine gelek aslan. Lê ne heta çand di piş şerrekî tune be. Heta entelektüelîzm, ronakbirî, kurahiya çandê, dewlemendiya wî li piş şerrekî an jî li piş dozekî tune be, ew pêş nakeve. Lewra civakekî millet heye. Millet tenê em bêjin bi pozê tivinga an jî bi sloganan pêş te naçe. Ji ra xwendin, lîstik, sînema, tiyatr, tiştên wiha lazim e. Nivîsandin, qisedan, hilberîn van tiştane heta di dozekî de tune bin, yani ew millet di ser xwe jî nake. Valla bêciya dibêjim qeytê balk şans her meselekî gelekî girîng. Ême nava Kurdan da heqeten pir li hengê me hene. Qehremanê me pir zêde ne. Me rewşekî wisa çêkiriye heyraniya me ji bo xelkê ew qasa zêde ye. Carinan li hengê me dikarin behsa xelkê bikin ku bi qasî wî nelehenge. Yani wisa bi çavekî cuda dî nizanim me xelkê ji bo xwe mezin kiriye, çavê xwe de mezin kiriye. Dî em kor bûne, em tenê derva dibînin, xwe nabînin. Yani li ser vê ez bi xwe rêzdar mizgîn bi xwe jî li henge, çavê min de li hengekî pir mezin e. Yani salê xwe daye vê meselê û ne tenê rewşa zîndanê jî, di zarokatiyê xwe de jî tevlê têkoşînê bîye û li ber çavê me li hengekê anha li jiyanê ye. Tu çewa dibînî
ev aliye me ê siyasî ku em tim hewesiya xwe bi xelkê tînin, bi lehengê xelkê tînin, halbikî li derdora me em serê xwe rat dikin li kî nêrin leheng e, qehreman e. Fikra kerem ke tiştekî ma tam bi vêya girêdayî tevî li cîhana rojhilatê gava behsa hunera ereba tê kirinê du karakterên, du fîgürên ereba pir derdikevin pêş. Ümmü Gülsüm û Feyrûz. Hema em bêjin vana jî di dewra Gulbaharê wan dane. An jî li Tirkiyeyê tedî hêwan hebûn. Gava em Gulbaharê Van'a yani yek bi yek bikum didim berhev rastî di navbera wan de qet tiştekî tune. Yani di alî hunerî û an jî zêna wî de û baqiliya wî de û yani pêşketîbûna sirf cudatiyekî heye ew xwedî dewletin li piş wan netew hene, dewlet hene. Em jî bê dewletin li piş me kes tune. Ew derdikevin pêş yê me paş ve dimînin. Problema me ev e. Heta statûyekî te tune be hunermendê te jî nabe malê te, hunera te jî nabe malê te. Wek îro bi sedan hunermendên Kurd hene, serî de em nas nakin, dûra jî cîhan nas nake. Ez bawer dikim. Lewma Gulbahar ji bo min hêjaye, yani hêja bû taybet e. Ez yani bi rastî jî yani derengmayîna xwe jî wek eyb dibînim. Lê hêvî benê min dît yani. Na meriv dikare binivîsîne, meriv dikare bila bikeve qeyda we bijim imkanê te heye. Yani nivîsê te pir xurtin. Li ser kesayetiyan tu portreya dikarî çêbikî bidîn askirin ew pir baş dibe. Em li bendê ne mizgîn fikra te jî merak dikim ser vê mijarê. Ew tu pirsa ku mişte pirsî. Yani rastî tu ew tu mixabin demkî min lêkolîn kir min nedîm got gelo hemwatiyê vê proverbê vê gotinê pêşiya di zimanê din de heye belkî hebin jî min nedît. Kîjan? Vê giyay hewşê tale yani ev yê sosretekî pir mezin e bi rastî. Bo me hê jî giyay hewşê tale. Di helbestek xwe da yani durist e tên bîra min hat ji dil avî. Dîwana min a dil avî de min gotiye kolene ew qet ji ev hes nakin xwe dibînin di çavên hev de. Yani tekiliya me ya bi me ve jî rastî bindestî lanetekî zaf mezin e. Yani ku mesela tekiliya min a bi min re merezdarî be ez ê bi wan çavên merezdarî li te jî birênim yani li derva jî birênim. Yani ya jî ez ê bêjim ew jî wek min e lo. Yani ez bêya dîsa mînakekî rojevî bêjim. Bêjim herhalde zêde cana van meselê derva nizanim sansür, otosansür ama gere hewcî sansûrê neke dibêjim. Eğitim sena wanê silav ji wan re bişînim ji bo rojin qeba îşê. Ew çêkirin em jî di jûriyê de ne. Jûriya wî ya beşa kurmancî di milkê ew hat Tirkî jî hebû. Mesela di wir de mêze kir ku yani sê Tirk, şeş Kurd hebûn. Velhasıl rastî rojava hat rastî mesele jûriya jî zêde hes nakim cara yekî min pejran bû te rojî nevî keça me tê zanîn çîroka wê jî û gaynê wî jî yani hevala jî gotin bû tamam vî carê yani em an bêjin tamam. Velhasıl rastî rojava bi ser da hat ez bêjim. Yani beriya rojava û piştê rojava yani beriya Helebê û piştê Helebê yani bêjin ev ya tenê besa hewcî tiştek din nake. Êdî bî wayt migo evder mi vê ya vê pêşvaziyê yani Kurd bêjin heyran ha destê me nagire em ya jî em lal bûn em tişkî nan bîsin yani digel ku mijar girîng bû jî ew cuda ji xwe. Lê belê te rojev pir dijwar bû. Velhasıl dîsa jî ew bû. Me mêze kir na. Çend ha berhem derketin hani gelek hindik bû. Mesela Tirkî di qatê kurmancî di milkî bûn di qat zêdetir bû jî wele. Wê demê ez pir dilê min şikest hêla ew dewsa min hîs kir. O gaynê wî te di komên mijara çê dibin min jî tê da ew kirin got rastî ez pir xemgîn bûm Tirkî ew xwasane kurmancî di milkê ew xwasane tabii di milkî ji kurmancî jî hindiktir e. Pêra mesela mêze kir Tirkiyekî di nav me de ew jî mala ew ava pejrandine sêhebtir. Tedî spiyên me efendiyên me em bêjin xwase bêje em reşkin. Pêra got mi dî wisa pir avêkên helde xwast ku bêje ez dostim tabii dost e jî yani loma vê jûriyê jî qebûl kiriye jûrîtiyê. Got ew ke na pir baş e digel rojava jî bo way yani ez baş dibînim wayn hatiye nivîsandin çîrok heviya yani. Tişkî din ne wisa ji min re ew hat mesela min qebersî nedaye yani
مگوین چقدر فرق مجهب هیه من پاش جهوالی کرد را گو مگو میزم برسیب نده اما قد فهم نکر اچد بیجم yani ya gerem bu Kurdan nenvisandan bandamada ya jî vek taqînekî layıkî Helebê mesela binivîsandan em bêjin bi seda çîrok derket yani dimilkî ew jî nebû tiştekî pir nîvmirî wek marê nîvkuştî derket holê ama mezekre ew dur aqil dideme dîsa yani viya wek bêjim yani ew nîne wek teşhîrkirin falan nine ne suce ev wek sucarkirin jî nine yani ew wisa ne ez jî wisa me em jî wiha ne yani vê ferqê lê mesela dîsa çi bêjim dîsa jî ê ku hêjane em bêjin tiştekî bibe yani te dema ku nivîskarekî Tirk mesela tê evê tedî rojê min evê de jî bû yani em van salonê reben van komên me reben van panelên me reben rastî van fuarên me reben van seminerên me reben mesela çend heptaybetê kurmancî Kurdî qunçkekî li wirce tedî rebena mecbûrin mesela tu çapemeniyê dayê rêzdar yani mecbûrî vêya pir rojev haşdara rojev li filan cî panel çêbûn zam çar heb nivîskar tedî jî afîşî tê çêkirin filan mesela bana tabii lazımın êverin lazim e nûçaviya jî çêbe beriya yû afîşê jî çêbe danasî jî çêbe ama mesela te bi ser hebe warkê disa dîsan tune ew qed van hemû van panel û semîner û onzan ev Kurdî de kurtasî yani çünkü giya hewşê tale bê qîmetê ya kurmancin lo ew ji wek min in Kurdin yani çima ama mesela ku Tirkiyekî tê yani tedî hêna jî ku ajan arî dibe efendîno muhabin wê li de mirov dibîne yani efendîno hêj mirov dikare bêje wala efendîno ya jî efendiyê ya jî efendiyo walayî tê jî hed xwe de dibînî tu aqil bidî me digel yani tevî dostaniya xwe em bêjin yani demokratîk bûna xwe îja min dî sal zora me çû her wiha tişkî çawa bû yani divir da hevala jî tabii ez fêm kirin gotin rast e gotin yani ew jî gelek dostekî gelek baş e lê ew xas îja mesela ana ced birde çi bêjim yani hêj jî ew ji me bi qîmettirin yani mixabin ew maye mixabin yani carna demkî ya jî wek nîşeyekî bêjim yekî gotibû hin ciya got cerdevan hatibûn pêşiya wan gotibin lê mesela hûn jî hatin ser rêya me mesela niha fêm dikin ev cerdevanek wiha dibêje rabenê xwe dê tu kî çî tu çawa dikarî wiha bêjî mesela ama wiha dixwînin yani em bêjin cerdevanekî wiha dixwîne yani Kurdîtî ew qatişkî hêjî behsa statûyê kir bê Cexanê yani hêj tişkê xwe bê qîmet e ya ew dibe cerdevankî jî dikare forsê li serê me bike her wiha em bêjin di nav jûrîkî de yani evekî wiha de wek min got mijarkî wiha de mesela tu Kurdî heyranî ana qet ermiqaya em wisa ne newsen başek em wan jî eger ku dijberê diyabiya mesela qet min hed xwe de nedît ku ez bêjim yekî mesela em bêjin yeka Tirk ku gota heyra heman tişt yani bereva jî biya çîroka me ku gota ya çiqas çîrokin dikin filan ê Kurdî min ê tem bi rastî ez jî belkî bilerzîm ez jî min ê xulal bikira yani kar bikira min ew nedikir ku ez aqil bidim ez bêjim nalo maviya çîrok e filan bêvan yani divir de bêjim kurtasî mirov tedî zimanê xelkê jî xwe dirêj dike yani em ew bindestiyê ewî patolojiyê bi rastî nizanım yani min cîkî da ew kirbû wek li zindanê bûm ez û da gotar jî dinivîsim patolojiya otopsiya sersalekî min nivîsî bû min wê demê pir ew hîs kir min got rastî mesela aniha jî ez hîs dikim tamam em salin zindîn e lê belkî otopsî ji zindiyaran jî lazim e yani ji serî heta binî me otopsîkî bikira heyra bi Xwedê bib yani dê em navî tabii em biguherin em bêjin heyra em Kurdin em bi saxî otopsî dikin yani ji me re saxî jî lazim e divir da yani merov mêzekre sedema mirina me divî watê da ya jî em çima divî halê de ne çima em saxên mirî ne divî hela Kurdîtiyê da yani vê piçûk dîtinê vê xwe piçûk dîtinê vê mesele serê her jî tabii mesela wisa yani ê kolene yani hem gey hewşê tale hem jî wextê ku firset dibînin tam jî aynî ji xuviya jî rûyê wê dinê ye fermana hevtîn çavê ev derdixin ama mesela ji yê din re wisa nakin yani viya heta ku wiha be rastî mirov yani tedî varyantê mirov pir dibîne mesela ji nav malbatkî bigire yani mesela wextê ku ez carna wek ew tenê ez na herkes dibêje herhalde hemû azadî xwaz ez bêjim amîr lazim ninin di malbatê de jî lazim ninin têkîlê du kesî de jî lazim nîne lê belê ew ke mirov mêze dike yani yani amîrtî jî hêjî heye
Dinava Kurda da yani ağatî. Belkî berê forma feodal da cuda bû dîsa qen be aha bû ne ku ez dibêjim yani meşrû bû rewa bû pîroz bû. Ama mesela pir tiştê ev yani serdestîkî pir dişkurt em bêjin. Wisa bi awekî zirav dikeve dewrê û de ji ber wî jî cerdevan dibêje mêze hûn hatin ser rêya me. Êdî nizanim yani em ê vî geh hewşê çima tale, kengê tel bû. Yani ya jî çima hêja jî tale ya. Ya jî belkî em wek şexs jî em ji xwe re bêjin yani çi sûcê vî giyayê heye ya hewşa me de şîn bîye mêze çiqa tiştekî xweş. Hewş de dî li ber lingayê cîkî pir taybet jî ne dîsa dur da yani li wir şîn bîye ku destê min re het bigîjê yani hewşa me da ye mesela yani ha ji bo ku ez neçim cîkî dûr ez newestim. Digel viya jî dîsa tale yani ev ya tiştekî pir ev e. Tev viya wisa dike tenê geh hewşê ne şekerê me jî tel dibe, hingivê me jî tel dibe. Êdî roşkî nizanim di poza bindestiyê de were ez dibêjim bi avî. û ew bibe ji bo otopsiyên bigot ez bi jî nîşekî deynim nebe nabe bibexşînin ninkî ev bû. Keremkê. Min di evê de jî nivîsî bû yani otopsî tê gotinê ez silav didim hemû otopsî kiriyên vî welatê jî. Çinkî em zanin yani bi divê gotara xwe de jî gotibû nûçe ev bûn. Ji bo otopsiyê li Malatyê ne, ji bo otopsiyê li Stenbolê ne, ji bo otopsiyê li morga filan cî ne. Yani êwan wisa ew wiha bûn yani. Îje êdî otopsiya din varyanta din jî nizanim yani belkî rojkê em çarekî bibînin vî avê em mêzetin ka sedema vî mirina me çi ye yani êwan diyar bû qenebe yani ew bû helal û zelal bû dîsal holê bû ama em hem tê ser linga bimeşî hem jî wiha gelekî ew ke dîsa jî em bêjin hêviya me namire. Geh hewşê jî em ê rojkî bibînin ku çiqa xweş e, çiqa geş e, çiqa xwedî gul û kulîlka ye yani. Wisa ew em silav bidin yani tedî ku ew jî ku ez pincara hewşê me yani hêja ye rastî jî pincara hewşê giyaya hewşê. Gelek spas. Bêhîce tu çawa di fikrî ser vê gihaya hewşê hakikaten carna merû dikeve şüphe jî di nava me Kurdan de siyasetmedarên ku di qeda navnetewî de wisa bandora xwe nîşan bidin, derkevin pêş, rê nîşanê siyaseta cîhanê bidin, çi qas hene û ji me Kurda re çima heta niha çareserî nedîtine madem di hewşa me de giha heye. Ew jî problem e Reza Mizgîn. Yani gihayê hewşê tele ama di hewşa me de giha heye tune ew jî problemekî ye. Em mesela nivîskarên me jî di qeda navnetewî de hakikaten çi qas dikarin cih bikirin. Nivîsê wan çi qas di asta navnetewî de ye. Rojnamevanê me çi qas di çapemeniya cîhanê de dikarin cih bikirin. Bêhîce Keremkê. Pirsa herî zor ji min re ma spas dikim. Ji vir û çendekî berê min pirtûkekî xwend li ser rewşa lîteratûra Kurdî. Navê wî jî bêjim we li bir hemû Kurd bixwînim her çi qas Tirkî ve mixabin Yamalı peyzaj li ser dîroka yani rewşa edebiyata Kurdî gelekî balkêş bû. Ez vegerînim ser çim dedî ew jî we gotiye nivîskarekî de asta navmiletî de tune di navê de. Niha pirsgirêka me ya ew em çi bêjin yani nav lê daneynin ve şêrin eşkere mühim nîne. Heta Kurd daxwaza statûyekî nekin bi rastî yani statûyekî ez nabêjim ji sedî sed bira her çaraliyê Kurdistanê bir dene bibe ser bixwe. Hêvî ew rastî em bêjin nabe. Feqet Dikar rica bikim Mizgîn. Li benda pirsa min nemînî û tu dîrek bikevî nava sohbetê bi bêhîje re pir kêfxweş dibim. Yani hûn dikarin gotinê hevû duc hûn dikarin bibirin Keremkê mamoste. Yani mesele yek evet. Ya duyemîn Kurdistan zû da hatiye çarperçekirim ji hev dûrxistin. Yani eyro em behsa çar Kurdistana dikin, çar aliyên Kurdistanê dikin. Yani Rojava ayr cihekî din, Rojhilat rojevekî din, Başûr rojevekî din, Bakur rojevekî din. Mixabin çar Kurdistan derketine ortê. Ziman perçebiye, ax perçebiye, eleqe û rojev jî perçebûne. Yani derd û encam jî perçebûne. Lewma jî herkes li gorî xwe rêyekî dimeşîne. Herkes li gorî xwe em bêjin tiştên
عاولی آن تشتین مهم کشتی که او evji pırcara bi destin serdesta yani ji destin ji çavû goyên derva tê navme yani rojeva ku em kifş bikin û li dora wî xebatê bikin ji bona wî xebatê bikin derfetekî wer di nav me de tune nivîs em bêjin nivîskar bî ziman qedexeye îro sal 2026 hîna li Bakur em dibêjin Kurdî heye tune Kurd nene tunin ev problemekî ye derfetên nivîsê هجمارا خواندنیان حتی 2000 ام بیشن جسدی شست yani nexwendi hebûn Kurdistanê. Li aliyê dilê em hîna tam hejmara em bêjin hînbûna xwendinê nizanin. Vana gid problemin. Siyasetmedar were em rewşa siyaset cihekî lê şer hebe leşkerî bê hemdir dikeve ortê. Cihê leşker lê hebin siyaset an jî karaktera siyasetmedara wê çawa şekil bigre helbet li gorî şer helbet li gorî em bêjin leşkeriyê vana problemin eger Kurd em bêjin plansaziyên xwe xwestekên xwe kêmasiyên xwe li gor rewşa nav xwe bi dest yani eşkere bikin an jî çê bikin wê siyaset medar bizanibe karê wî çi ye nivîskar bizanibe karê wî çi ye leşker bizanibe karê wî çi ye ekonomist em bêjin bizanibe karê wî çi ye îro tiştekî wer tune ekonomîstê me tereşer siyasetmedarê me dibe kadro nivîskarê me dibe propagandîst yani bê hemd em werdibin em çiqa ji xwe jî mesela me ji xwe re rojevekî kifş kiribû yani em li ser disekinin ama em terintên li rewşa welat disekinin bandora wî li ser me heye em qeyek azad nînin çera azad nînin hûn li Swêdê me mizgîn li Diyarbekirê Parîs tu ku da digerî yan exrebayê te yan hevalê te yan gelek te navde tu di navda heta ev mesela statûyê safî nebe ne ji me siyasetmedar dertê ne nivîskarekî torelî dertê ne ji em bêjin leşkerî dertê gere statûyekî hebe sazûmanî ava bibe cihê her kesî were kifşkirinê herkes karê xwe bizan be herkes li gor karê xwe bike wayê mînak belkî bi dilê me jî nene başûr hevkî pêş ketiye em dizanin kî karê siyasetê dike kîjan wezaret karê çandê dike kîjan wezaret karê em bê tenduristiyê dike niha em çiqa civakekî bi aqil bin çiqa serkeftî bin çiqa bi cüret bin gava di nav me de ewlekarî an jî şert û mercên xwe ewle hîskirin tune be em kes nikarin bi tena serê xwe tiştekî pêş ta bibin îro Bextiyar Elî yek nivîskarê me yê em bêjin herî tê naskirin di nav cîhanê de Bextiyar Elî kênga hat naskirinê piştî başûr bû xwedî hêz yani bi xwedî bû statûyekî hîna Bextiyar Elî bi wî hat naskirinê îro li miskin jî heye gelek hevalên me hene nivîskarin gelek hevalên me hunermend hene em bi mînak bêjim Pervîn Çakar heye Rewşan heye Mem Ararat heye Aynur heye vana li gorî xwe serkeftîne hêjan e li gor standardê müzîka modern jî kar dikin ka tên naskirinê çima nayê naskirinê çünkü di nav xwe de li gor wî sazîmaniyê û li gor wî piştgiriyê karekî tune destekî tune heta di nav xwe de em sîstemekî nedir rûniştandinê kesê me yê herî bi aqil jî naxwe negîne cihekî yani wî jî bi kesî jî ji bo wî jî biya min heta Kurd li her çar aliyê jî nebin xwediyê xwerrêveberiyekî yan jî xwebrêveberiyekî em yani tu yek xêrê ji karê xwe yani biborin hanê ji karê xwe jî nabin em te ew ê jî nabînin serkeftinê jî nabînin yani Weste yani yek jî tişta we got we her duê jî bas kir pir girîng e ku em wekî millet em nikarin behsa tiştekî bikin dest sûniyê me hatiye girêdan em behsa nivîskariyê edebiyatê şîirê hunerê em wextê behs dikin tê digere mesele dibe rojev mesele dibe şer dibe kuştin dibe mağduriyet wana hemî pirangana dilingê me de nahêlin em pêşkevin ew bijim tespîtekê cî de ye keremke Rêzdar Mizgîn bêje gotina te nîvcûma gotina te nîvcûma na tenê tiştekî wiha heye niha
yani li Kurdistanê migava jiyana Gulbaharê jî hevkê mêze kir du rê hene heta em nebin xwediyê mafên xwe nasnameya xwe yani nasname tenê di cêva xwe de na nasname erde derfetên binêsaziyê ne tu çi dibêjî bira bêje yani avana em bi dest nexin em kes pêşe mesela migava jiyana Gulbaharê dît du rê li pêşiya her Kurdekê hene yan pêwek li ser xet û daxwazên xwe yê milletî û dîrokî bişopî bimeşî tu merezbarî bibî derbeder bibî yan jî xwe negîne astekî perperîşan wek mînak Ayşeşanê bêxwedî an jî ji birçîna bibore hani di nav nênûkê dibêjim bimrî û biçî wek fena şakir û bêxwedî yan jî tu eslê xwe înkar nekî lê tu hemû karê xwe hemû pêşketinê xwe ji dibin sîwana çanda serdestan de bikî mînak em bêjin li Kurdistanê gelek Kurd nabêjim asîmile mecbûr mane asîmile bûne dibin karên ya dibin derfetên şert û mercên serdestan de an dewletên serdest de kar dikin İbrahim Tatlıses mînak dibêjim hani em jê hez dikin nakin tiştekî cudayê çiqa Kurd e çiqa Kurd nîne ama Kurdek nîv Kurdekî îro çûye Tirkiye herî serkeftî ew e em encama wî dibînin yani du rê pêşî heta ciyekî me tune ve yan em ê welatê xwe aha bi destê zorî bi mil û desta bixebitin û ji xwe xwe re qise bikin yan jî fena altın mêşe ya Şerî Kemal Tatlıses dinê jî biçin li wê derê jî bi newêrekî bi tirs bi xof yani garantiya wan jî tune dawiyê da destekî tê navçavê wan jî dixe û yan sermaya wan digire yan wan li derve sahnê dihêle yan jî wek mînakên herî qirêj ravê dide û îş xilas dibe yani biya min Kurd yani her millet heta dewlemend nebe piştgiriya wî ya dewletê tune nebe heta qanûnên wî hukûqa navxweyî piştgirî tune nebe tu kesekî bi serê xwe melek nîne nafire û nikare serkeftî be ez wiha difikirim rast e keremke Rezdar Mizgîn Tamam, em jînkî zû ev yani ez jî tiştî bêjim em rojeva te ji te re bêlin rojev dizome li ser ev ê û ev jî belkî balkêş bû belkî li hewşa me qet giya jî tune ye ya jî rastî jî li hewşê giya heye ya jî li hewşa me giya hebû vê pirsa te jî hinekî balkêş bû lê heye miheqeq ya jî çi giya ye me gerek dî wî jî belkî birêne dûr da ev jî ji xwe tişta tevlî dibim yani tedî got ku sedem û welhasıl encam piranî can em sedeman em encaman digerîniya jî encama de xwe heps dikin zêla evê da bêjim yani rojevê dîsa girêdayî bêjim wextê ku el çûm evê mêvana pena navnetevî yani a Zagrebê çûm li wir wek şair û nivîskarek Kurd yani ez çûm wê nasnamê bû mesela ama zanbûn çîroka min a zindanê jî min evê cara ewlî min evê wergêr mesela ket rojeva min hêla şexsî de mesela mêze kir em jî sê dîwanê min ê helbesta hene rehbenka nizanbûn gere min xwe mesela wergerand hinekî rastî çend helbest wisa êkul xweşa min diçûn min got yani bi bo rojevê bêjim min dî wergerî ket rojeva min bo helbestê xwe û ez tenê bûm li wir yani destpêkê tu mesela hevpeyvîn filan wan ayar kir ama helbest gere li wir di bernamekî de bahata xwendin yani wan dixwin mala wan ava be Dur da piştê ku min ev kirin bi dî qet rastî ser viya jî em nevkirin yani wergerê me ya jî wergêriya me tune mesela berhemê me ku hene jî yani çiqas başin çiqas nebaşin ya jî mesela ew tên wergerandin jî tev pir pir hin dikin pir zêde marjînalin dîsa ji ber sedemên ku tê zanîne bi viya ve de ez evekî yani dîsa wek anekdotekî bêjim mesela min helbestê ku min çend heba hevs kir yani min wan wergerandibû bi mêze kir mesela li wir rebenka qewlê Mêrdînê ve ewan jî digotin helbestê te de çima zindan tune ye evjî li zindanê digeriyan yani di vir de belkî li gor wan mîçaxê ev jî me difikire mesela digotin ev ya te dî bi zindanê min wisa kirbûn yani nas kirbûn ya jî wisa em bêjin bexwendibûn min dî ku li helbestên li ser zindanê digerin û min hingê dît ku li ser zindanê qet helbest nenivîsî ya jî pir pir hin dik yani zindan wisa wek zindan tê de derbas nabe ew wek evekî nîşekî ez bêjim li wir jî min ev jî gotbûm got mêze yani tenê ana bi îngilîzî eğer wan jî hin helbestê xwe gerandin îngilîzî min jî êwan xwend di wir de min got mêze em li ser ne ez zimanê we zanim ne ê min zanin her wiha li welatê baskê jî mesela
هن شاعر بون يعني الورجي زانينجا هوان وصاوكي وجاي هبو برنامج كي تابلي بون دور دا من بحث هاوك او نيرينا تدي وزيزك ونزان كو دبي ياموك باخماق تركيا وجي مخابن بسر في مثلا بيسي كافالي كي تابلو كي هول بين هي سفير نرحال دي سفير نافي كافالي تدي كو تميزات كي بقصورة يعني تب خملاندي وكملاندي يعني سفيرن قاصدين ولا دولتانه توصل بقصور يعني خالي وخالي شرا خستينه ونظام تشتيدن هنا دازجو ديوان اما دما كنت خار دريني تميزات كي ساري كي جيكري هي لسر اوي سر خالي تشي اما جرت خار بنيرش بو فياج دبيجن نيرنا انامورفوتيك يعني يجي انامورفوزيس كل بيجن يعني حتى خارنا نيريتون كاري ببيني İjim الولات باسكي وسا قوم بقول ميزانا بور gel ki خوش بو دلگرم بو صحبت ما مكرديد جو مالي آوا به زيكنة تشكري ورگراند اسپانيولي ديسا نزماني باسكا بو زماني سردست يوان بو لي ان زماني وان فرمي بو ام بيجن اديامين بو ديسا يعني شكر سربست زماني وان الجور فيام مقول مثلا ديال فياجي وديسا سر خاليتشي يعني ان بن خاليتشي مزك نج سر خاليتشي مزكن او تدا هي لور سريكي جيكري هي نا زماني وقت كارم بخين نا من كارم بخينن مثلا تمام هاتنا بان بحثا ويجيت كنت بن هلبس تسارشنا بتوي تسارشنا ديفيجن او مثلا وانا خلي ونكارم بخينن كرديه çünkü yani burada şu كم كاربون ya her şey بخينن gerek ya İngilizce be yani doğrudan mezekir disa tedi bana tevcivek çabijim vek nişe vek tagut yani mesela brastici tane hebun yaştene buna gay havşe jenine دوردا خابونا و تشتك ام دا آفرینن خابونا هلبسته ما دیسا ام بیجن دیسا دوردا وک دیسا اوه کی بیجن که من مثلا دیت که هلبستن من دما تخینن جوانا ناسته هم جمرا بیا هیجا هات يعني تدي اصلا كتبه هي لعبه دل وهشي مروفاهيه يعني مروفاهيه روناهي وام بیجن آزادی خواست خادي خابونه همان ريدا جي اوه دا تچه شواره دا دهرکه جي دچه هرگاب دور da mer mezet kem rod gije hep yani loma vergerji gel kim me ija liyaqata vergeri disadvi eli da mesela hep parkırın dur da dezgah kimetine yani ku ambijin havşa metje giya betje gulu bahçe beji belki dur da yani ya şu an bir poza xale hep xarkın ya ji ambijin ehm heri baş amine az xobya qurabkim şu kibir brasim ro kortke o jiblevi yani ki çıkas yani desbeki amje hep femnakın hasnakın je paş emiş xalqira çabijin gaynevi ورگری تدی زنی زمان اجی بسر پاش خود دنیا کی دنه اند برد اجی ام به دزگه و به دست و به اون یعنی پر پرچه پرچه اینکه مارجنال جبوی براسي بختیار علی جی بتسان هوات بیرام هر کو خلط داینا نوبل نزک دبر خبر کی نوچه کی درت کی ود بیجن ای سال او نوبل خلط نوبل یا وجه والحاصل جبوی بختیار علی به پیشکش کرد و پاش اون نوچه درو درت که به هفدار نوچه کی سال راست درت که جاب وين روجافي ام انك تشتغل بفكر انه بيجن كرد يعني كردي حزو ويجي حز يعني ويجي باختيار علي خوين يعني راسي قالكي ابي سركفتي ايدي تخازيم خاطري خو بخازن روجا قالكي بهجه بلا قوتني خبي بيجي Ya tabii goturumuz yine geçti gitmem yani imza bulduğunu tiştekli var mı? Beri her tişti براستی حرمت نافخویی لازمه حرمت گرتن ریز گرتن نافخویی جمره لازمه چما لازمه ام حتی ریز جهورا نگرن جداهی فکره ام سود نگرن و جهو حز نکن ام نکارن وک جواکی جی پیش بکتن نهاد ناو ندا دموکراسیه که نافخویی تونه چر نافخویی تونه تجمه نبی تشتش کران abi tujme bی تو چو بیشی tamam تباشی بر هر تشت گره ev politika yani ev nerin ev nezikati jorte vara rakırım. Em serdemeki modern da dijin tişt hatine guherrandın yani vek nırxin demokrasi hatiye guherrandın nüvisandın kısadan ronakveri teknik tu çöpej hatiye guherrandın ya idi keslik heviya kesi nasekne havcedariya kesip jitune le gava kese yani tu gava doza tişteki dikit tu mecburi ji pırdengiye ho kabul biki yani bini مش خوراتي خلاف دولمندin ام حتى هفدو قبول نكن تري حمو جداتي خو و حمو نوك هديا خو
em nikarin dengekî hêzekî derxin. Nihat Kurdistanê de problem şukur piştî rojava hin statûkoyê nexuyayî şikiyan ez vêya bêjim lên têrê nake gerek Kurd ji dil ne devkî ne polîtîka ne li ser medyayê wek ji dil hevdû qebûl bikin piştgiriya hev bikin û çi cudatî heye wî bînin ji xwe re têxin wek em bêjin destkeftiyekî û têxin xizmeta hevdû. Îro em her sê tevî hev nabin bi gelek fikran de. Lê em hevdû gudarî nekin û piştgiriyê nedin hevdû ev bername bi ser nakeve. An siyaset jî wiha ye, huner jî wiha ye. Di çand û hunerê de hunermendê ji min na, nivîskarê nêzî min dûrê min, pêşkeşvanên bi zimanê min yê min na. Vana êdî di vê serdemê de gere werin ji bîrkirin, werin ji avêtin. Lewma em li pêşiya me bi rastî ihtimala hin destskeftiya jî hene, him şikestina jî hene. Pê ku em ders ji rojava bigirin û piştgiriyekî xurt bidin rojhilat, bawer dikim berê her tiştî xwedî derketin û hezkirina navxweyî wê me bigîne encamekî. Hêvî dikim ev jî serê xwe bigire her çiqas zehmet bêj. Spas yani. Gelek spas dikim Malaway ava eger Ez çi bir tenê gotinekê. gerekê. Min bi hêviya rojevên xweş û geş û serkeftî dibêjim hêvdarım me rojeva we bi giyayê tehl ew nekiribe, dagir nekiribe. Şev baş. Na rojava me hûnin. Ez dibêjim bernameyekî têr û tijî bû agahiyên pir balkêş de we ji pencereyekî cuda li meselê nêrê. Mühim e. Yani ez alîgirim ku însanên me xwe îfade bikin ser mijarên cuda. Ne şert e em daîma bahsa rojava xwe bikin. Nûçe, kî li ku derê hatiye kuştin, çend însan hatine kuştin. Divê merov hinekî aliyê însaniyê meselê jî derbixe pêş. Ana manî ser ekranê mesela ez pir dixwazim ku însanê me bi Kurdî binivîsînin. Serokkomarê xelkê Fransayê Emmanuel Macron li ser tweeta xwe Kurdî dinivîsîne. Ama welatekî weke Tirkiye Tayyip Erdoğan serokkomarê Tirkiye ku Türkiye'de 20 milyon Kurd hene Kurdî nas nake. Veya şerma wane rastiyekî bi vî şiklî heye. Yani Macron Kurdî nivîsandiye ser. Ew ji adetî wî ye. Bawer dikim wextê ku hevdîtin pêk tîne bi serokkomarê dewletekî re bi wî zimanî daxuyanî dinivîsîne. Gelek spas dikim Malaway ava. Em jî spas dikim, sevabîne xweş. Baş.